Pêşê serê gelê Kurd heme sabe. Heme ser serê min ser çavê min ratin. Deniz ne deniza min tenê. Deniz deniza gelê Kurd hema ye. Ez qurbana çavreşa xwe bim çû qîza xwe di wî halî dî. Ez qarşî dijmin min serê xwe netewand. Û min maçê eniya wê kir. Bara serê wê dane, bara gewdê wê dane, bara hemê derê bi özel tîm nizal ku wê çî kirine. Nizal kû de kê wê eğitmiş kirine, wê ji bo kuştina wê wê şandine. Çavê dijmin lê bû got keşkê birevînin, wayê hemê niha li ba morqê li wê de kêne, hemê li wê de kêne. Nerî got li hemê der milet rabû ser niga. Got me keşkê birevînin li wê de kêne, miletê me hemê li wê de kê nobetê de ne. Ê me meşandin malê got hûn herin hûn kan sîfir bimînin. Û qîza min qîza gel e. Û qîza min berê ne qîza min bû, berê qîza min qîza partiyê bû, ji partiyê re bû, bi genclikê re bû, xebatkar bû û serbilindbûn bû û Xwedê kir ku ku kerwanê min jî tev kerwana bû. Bavan her tim digot xwezî ê min jî kê yekê min nav van kerwana de bû. Wa ê wî jî ê wî jî ket nav kerwana. Em serbilind in çok şikir. Wela min cewaba hema da min got ca hebs û zîndana me, min got ca şehîda me, min got ca hema me. Û qîza min jî ne a sonê û ne a pêşiyê ye. Axmadı axmayacak ne mutluluk bana ki kızımı kervanlara teslim ettim. Ne mutluluk bana kızımı teslim ettim kervanlara. Ne mutluluk bana. Gurur duyuyorum anım açıktır Allah'a çok şükür. Vallahi üç tane cezaevindedir. Bir tane de gitti öbürü de cezaevine de yeterdir, dağa da yeterdir, her şeye de yeterdir. Zaten devlet diyordu o kadar çocuğu ne için doğurmuşsun? Bize karşı mı doğurmuşsun? 25 sene önce bu kelimeyi bana söylüyordu. Bunu bana söylüyordu. Orada polisler bile ağladılar. Zavallı çocuğunu hala sokmuşlar. İnsan o kadar işkence birbirine verir. Ula dedim gideceğim göreceğim kızımı. Ula dedim devlete karşı başımı başımı yendirmeyeceğim bak kafam tik olacak. İnşallah böyle olacak. Tiştê ku ez ji we dixwazim ji hev re bi tifaq bin, tifaq bin, tifaq bin, tifaq bin. Ez vê nadixwazim. Û deniz ne deniz ne deniza min e, deniza Kurdistanê ye, deniza we ye, deniza we hema ye, ne a min tenê ye. Em deyndarê serê wan wan şêrê serê çiyan in ku niha li ber devê tank û topê dijmin in. Em hîn deyndarê wan in, em hîn deyndarê wan in. Em çi qasî bidin, em çi qasî bedelê bidin jî kê em deydarê wan in. Berî niha min got gerek em hevdû bigirin, hevdû bigirin, hevdû bigirin, hevdû bigirin. Û şehîd şehîdê me hema ye. Ê çiyê jê me hema ne. Ji hevala Sêvê û hevala Paqîze wana ne çêtir in. Hevala Sêvê jî çû, hevala Paqîze jî çû, hevala me nî dijî çûn. Hevalê Memet Luqman Bîrlik çû. Panzerê di. Ne ji wan çêtir in. Mala serê we hema sax be, serê partiyê sax be, serê HDP'ê sax be, serê miletê Kurdî ê bi namûs, ê bi şeref, ê bi hisyet, ê ku destê xwe deynê ser ûjdanê xwe ne ji bo deniza min kîjan be hemû hemê min in. Ew ê çiyê ku heft hebê ku niha kimyasal avêtin wan ew ê min in. Hevalê Memed Luqman, Luqman Bîrlik ew ê min in, hemê min in, serokatiyê min in. Ez vê nadibêjim heya ji we bê destê hev bigirin, înankî destê hev bigirin, ji hev hez bikin. Yanî bala em ji kîjan welatî bin, em ji kîjan bajarê Kurdistanê bê em ê hev in. Min e Tahîbo, Tahîbo û ekîba xwe ku bi a wî bê Wê hetanî bi alî Kurdistana Iraqê û Sûrî û alî Îranê wê hemî wek dwênama Osmaniyê wê bînê. Gelek merov vêna bînê ber çavê xwe. Înşallah û bi qeweta wan ew ê çiyê bi qeweta serokatî û bi qeweta wan gerîla. Xwedê Teala merteba wan bilind bike. Çi bi bala serê we hema sax bê, serê we hema sax bê, serê we hema sax bê. Hûn here bin inşallah.